Seyda pîroz be. Serkeftin inşallah. Destpêkê ez spasiyeka zor a xelkê devera Badîna dikem. Çunkî bi rastî ev pêşwazî û ew piştgîriya devera Badîna min dîtî li vêrê bo min cihê dilxweşiyeka mezin bû. Ev piştîwanî û piştgîriye îşallah handerekî baş dê bîtin bo me bo ewey li dahatî de li musteqbel de em bişên lêre xizmeteka baş a xelkê devera Badîna bikeyn û îşallah serkirdayetiya me ji wehd û belêndayne me piştîvaniyeka baş a devera Badîna bête kirinê em hemî pêk ve hem serkirdayetiya Yekêtî hem xelkê deverê hem encûmena malbendê em hemî pêk ve dest bi dest mil bi mil îşallah em ê dahatî de xizmeteka baş a vê deverê kein. Berevpêşûneka baş dê hebîtin îşallah trayê rêxistinê de li devera Badîna îşallah.